Eve mijîlî dirustkirina bergîza ye yan ku şel û şepik. Ev kare di çerxên borî de bi destên cuhiyan û krîstiyanan li evê deverê dihate kirin. Lê noke çendîn malbatên mesîhiyên tiyarî li derdorên qeza Zaxo vî karî encam den. Eve şolê me şel û şepka ye. Hema ji bab û bapîr re bêje şolê me eve ye. Eve jî wextê şinî dest pê kin ewlî bizinê çîr in ha. Ne bizinê dî bizinê çur dêjinê. Dê birin. Diyînin dê merezî wan a şûn. Dê şûn dê veçirin. Dê şeh kin. Ewî de jinik wisa şeh kin şehe dibêjinê şeh dikin. Îca dê fital kin. Dê şinî înin kine dav. Teşiye dê rêsin dê bi dav. Çêkirina şel û şepkan bi çendîn qonaxa dadborîtin û heta dibîte qumaşekê siruştî. Yekem qonax teşî ye. Ristina merezê bizna çîr bi tinê miyê wê bi kêra evî karî dihêtin û helbet teşî ristin bi destên jina dihête kirin. Piştî teşîristinê qonaxa serbistê ye. Raçandina derzî û rakêşana wî da ku berhev bîtin bo mekîna dirustkirina şel û şepkan. Paşî dê ji serbistê înê helgerî. Paşî dê şinî li stirkê lê din. Merhelek diyê jî em dibêjinê meqlobê. Bar meqlobê vêca bi dibêjinê meştoyê raçandin û çon hatine ewê ewê te dît ji derve. Paşê em ê hilgir rakin wisa eyn dê bit nefsî vî ewê diyê. Û şwêrê em în êxine di vî vî gurê de. Mekîna dirustkirina şel û şepkan heta nûke wekû berê kar pê tête kirin û bêy hêza elektrîkê kar ketin û hatin û çûna derziyan li ser hevdu re bi destî ye. Car heye kesek bo mawê heft rojan mijîlî evî karî dibîtin û heta destekê bergîza dirust biket. Xwedê dî firîsî heke rîs xweş bit sê rojên çar rojên heke ne xweş bit texîr bit zbûek teqrîben şeş heft roj wisa. Xwedê wextekê gel hebî talebî bes noke va qeyrana de û va va meşakila û va ev korona û piçekê sist bîye ne wek berê. Bergîs yan şelûşepik di nava bazarî de bi çendîn cûra dihêne niyasîn û cûrên giranbiha hene û bihayê wan digehîte pitirî hizar dolarên Emrîkî. Mesela me hey Şernexî, Bekirbegî me ye hey, ev ê tixîçikî dî zirav in. Ew pîçekê girantir in, şûlê wan bi zehmettir e û lawtir in jî. Yanî hey meselen ev ê di ba dayî eger yê law bît ser deh wereqa daye, 12 wereqa. Yanî halî ye nûke şûl jî nîne bes eger yê law bît ser deh wereqa 1200 dolar e. Meselen Bekirbegî ye hey new'ê wa, Bekirbegî ye hey. Şernexî yê hey Kelaştî yanî yê hey Keskûyî, Mermerî, Semawî, Aravî, Şîn, Pişpaz, Pişpazê Xurmeyî me yê hey Heftreng Bêjnê yê hey Sêvkî yê hey Keranî yê hey eve qir cûrêt wan e. Roj bo rojê bi kirên şel û şepkan yan ku bergîzan kêmtir lê têtin û ji ber ku newe bo neweyî kêmtir berxwe dikin û niha bi tinê ji bo helkeftan genc dikene berxwe. Kawa Omer Dengê Emrîka, Qeza Zaxo.